Cizîre Cizîre way û Cizîre Cizîre way Kostek û zincîre way çav reşa min wezîre way Kostek û zincîre way çav reşa min wezîre way Saf xatirê Cizîrê ye. Mîr Hesenê Batilî, Mîr Hesenê Batilî, Edik tê to digirî, çima edik digirî, çav reşa min xelkê bêrî, çima edik digirî, şêrîna min xelkê bêrî. والبن بيه البن بيه والبن بيه البن بيه ورستك وزينبيه شاب رشام چه غاز بحیه رستك وزينبيه شیرینام چه غاز بحیه. نردیشه وای نردیشه نردیشه وای شاشکا عدک بیشه وای چاپ رشم بدرگیشه وای شاشا عدک بیشه وای چاپ رشم بدرگیشه وای. دباغه دباغه وای دباغه دباغه وای شاشکا عدک باغه وای چاپ رشام نساغه وای شاشا عدک باغه وای چاپ رشام نساغه وای. Saat xweş. Ya ta xweştir. Hevalê Ehmed behsa apê xwe kir. Te got apê kî me? Te got me hinek ders ji wî girtiye esas hinek ji xwe re wek numune girtiye. Ya apê we kî bû? Apê min Evdualanê bî. Evdualanê Hunermendekî çawa bû? Hunermendek çiqa sazek dinyayê de tu bêjî ji kemaçê bigire, ji kemanê bigire, ji ûdê bigire, ji orqê bigire, ji bisqê bigire, ji cimbişê bigire, ji zirnê bigire, ji dihûlê bigire wesaîr zelamek hosta bî heta kî ders dida xelkê. Çend sal berê jiya? Evdualanê. Di kîjan salan de? Ev sal ke emrê Xwedê kirî. Cizîrê emrê Xwedê kir. Bi timê miletê Cizîrê jî yanî saygî jê re bidî kirin. Pê re rawestahan zehf milet pê özülmîş bî. Evdualanê Sûrî disekinî. Piştre hat Cizîrê hat cem me. Nêzîkê sê çar sala dewam kir. Motor pisqilêtik hebî li Cizîrê qeza kir lê do emrê Xwedê kir. Ciwan bû çend salê bû? Va sûretê wî jî li cem min e. Ka bi te min xêra miriyê xwe. Te yani nizanim yani di şertê wê derê de. Belê. Ê tabî. Aha. Belê ya însanekî zêde jî îxtiyar nebûye cî. Belê. Hinek 50 salî falan hebûye. Belê. Rastî jî yani hunermendên mezin derketine di Kurdistanê de lê mixabin yanî li gor Bandê wî û Îsa Berwarî bi hev dû re hene, yê wî û Teyib Tahir, yê wî û Seîd Yûsif. Yanî bi va hunermendê kevin re hemiya re dewam kiriye û nêzîkê deh 15 kasetê wî hene yê Evdo Elanê. Ser radyoda Bexda digot, radyoda Kurdî. Heta ku li nûhê jî dibêjî. Li Bexdayê di radyoya Kurdî de. Belê, ser radyonê dibêje heta ku li nûhê dewam dike dibêjî. Lê stranê ku hûn bi xwe çêdikin, mesela hûn piranî stranê xwe yê kevin, yê herêma Cizîrî çêdikin yan hûn mesela hûn bi xwe jî car cara stran çêdikin yanî? Em bi xwe jî çêdikin belê. Ser Kurdî em çêdikin. Yê evînî em çêdikin. Belê. Û li Ewropayê dijîn? Belê. Şertê Ewropayê tê zanîn hinek zehmet e ji aliyê huner ve. Belê gelê zehmet. Ger hûn hunera xwe piranî li ku derê ji gel re pêşkêş dikin? Hûn hunera xwe mesela hûn malbatî kar dikin. Belê. Yanî çawa ye mesela çêkirina hunermend di mal de hûn diçin ku derê şev çêdibin hûn diçin. Û ser şeva jî şev çêdibin em diçin şevên kurdî jî em dibêjin lê.